Welatiyek li devera Zimar ku zavayê Rojavayê Kurdistanê ye, Zimar girêdayî Mûsilê ye, lê ew kes li Duhokê dimîne, 10 sal in nikare tu karekî bike. Çima? Ji ber ku di dema kar de birîndar bûye û ji wê demê ve êdî nikare karekî bike, herî zêde dikare kîloyekî hilgire. Di dema amadekirina vê raportê de nexwestin rûyê wan di ekranên Rûdawê de eşkere bibe. Xanima wî dibêje, rewşa wan a jiyanê gelekî nexweş bûye, zilamê wê nikare kar bike, ji ber ku birîndar bûye di dema kar de, ew jî ji ber ku kesek tune li zarokên wê binêre, di mal de maye, ew jî nikare derkeve derve û li kar bigere yan jî kar bike. Mawê 10 sala ye ji ber sextiya kawdanên xwe yên kesî û hejariyê dinalît. Li demê karî de birîndar dibît, demarên destê wî dihêne birîn. Dibîte xalek jiyana wî serê ku binêk dibît. Çunke piştî vê rûdanê sê tiblên wî kar naken, neşêt êdî çi karan biket. Sala dîv de li 2014 babê wî şehîd dibît li şerê Daiş. Ew bi xwe xelkê Zumar e, jiyana hevjîniyê digel kiçeka Rojavayê Kurdistanê pêk înaye. Sê zarok hene. Di xaniyekê kirê de dijîn bi 250,000 dînaran. Xwedê madî yan nefsî ez gelek ste'ban im. Gelek alem xêr xwe min dikin. Mirivê min alîkarî min dikin û ewa xwedanî xanî teqrîben heva çar heyva min kirê nedayê de. Ew jî xwe dagirin min. Wed'ê min te'ban in gelekî nefsî wele. Sê biçikê min jî hene, eyalê min nisax e û em jî li vêrê yanî em ez neşim tiştekî şalekê bikim. Ji ber destê min. Destê min miewaqê tu xwe te dît sê tilim jî çû. Hevjîna wî jî ji ber xwedankirina zarokan neşêt malber det û çi karan biket. Pêtiviyên serekiyên mal nînin, wekû cilşû û televzon. Zirûfê me xirab in rastî. Êm ez zarokên biçûk dikin ez nikarim hem yanî wek şixulê ji derve bikim ez li mal im ez guhdarê wan me û yanî li derecê niha xesala min nîne televîzyona me nîne zarokên me yanî bê televîzyon in û xanî jî kirê ye kirê carna dibê du heyv sê heyv jî hê me nedaye ez zirûf nexweş yanî. Niha platîn di demarên destê wî de ye. Li gor rênmayên nojdaran nabît ji giraniya kîloyekê zêdetir bi helgirît. Li benda xêrxwaza ye destê wî bigirin. Peydakirina debara jiyana rojane ya vê malbatê roj bo rojê zehmettir lê dihêtin. Li gor gotina wan a ev e mawê sê heyva ye parê malîdin kare bêneday û dîsan jî mawê sê sala ye parê kareba giştî jî ketiye ser êk. Hûner Reşîd, Rûdaw, Komalgeha Feydiyê.